Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê şaredariya ku bi erzantirîn xizmeta veguhestina nav bajêr dike, şaredariya navçeya Silûpiya ya Şirnexê ye ku di destê HDP'ê de ye. Jin û xwendekar 25 qurîşan, jin û mêrên ku qertê wan hebin 50 qurîşan, kesên ku bê qert in jî tenê lîreyekê heqê rê didin. Welatî ji vê xizmeta erzan keyfxweş in. Dê heqê rê lawe rind e, normal e, gelen keyfa me jê re têtin. Ez cara gore îşê min e, îşê min hebî cara du car, cara sê car, cara du roja careke ez tê. Toplu taşıma gelê baş e, ne welê giran e, erzan e. Yanî heqîqî malta xwe jî dernayêxin. Gele he, gele baş in. Tirkiye de weyî vê de erzan nîne. En ya erzan Silopya. Abi gele uygun e, gele boş e, belediye me gele ji me re bi uyku. Belediye me gele nas têle. Lê belê abi tek kêmasiyê me abi şehr mezin bûye û em gelê dimînî hêviya dolmîşê. Heta dolmîş çi milê şehîd tê, em vê der tê rê ve tu çi sîkê bê. 22 basên piçûk û mezin yên şaredariya Silopyayê hene. Di navbera demjimêr 6ê sibehê û 11 şevê de xizmetê didin. Minîbus li hemû taxên bajêr digerin. Bi taybetî welatiyên ku otomobîlên wan nînin bi minîbusan tên û diçin. Welatî dixwazin ku hejmara minîbusan bêne zêdekirin. Hevseroka Şaredariya Silopya Edalet Fîdan dibêje, Qeyûmî şaredarî gelek deyndar kiribû. Ew ji aliyekê ve deynan didin, ji aliyê din ve jî hewl didin ku kar û xebatên xizmetguzariya bo gel bikin. Em dibê gelek milê ulaşımê de û milê avê de taybetî gel bêpere bikare biket nava her du xizmeta ji ber ku pêwîstiyê rojane pêwîstiyê wayê jiyanê ne. Heya ku mirov dikare bê şaredariyên dî jî li me rêketin têkiliyê hanî hûn çawa dikarî ji bin vî barî derdikevî. Em bê armanca me ne ew e em wê dê feyde dest bixîtine armanca me dema ku xizmeta gel bitine em ji bin vî barî wisa derdikevîtin. Malbateke 5-6 kesî dema ku bi mînîbusa şaredariyê ji taxekê diçi taxekê serdana xizmê xwe bidin, dîsa vegerin mala xwe derdorê 10-12 lîre didin. Welatî ji vê xizmeta şaredariyê keyfxweş in. Hesen Kako, Kurdistan 24, Silopya.